Kesra Hersan e, doktora bi hendesa mîkanîk bi min re ye. Serokê Peymangeha Bilind a Mîkatronîka me. Ev peymangeha hanê vebûye di 2019 de, di yekê meha 12 de xwendekarê me dest bi xwendinê kirine. Me 14 xwendekar in, piraniya wan ji Efrînê ne, hinek ji Kobanê hene, ji Hesiçe hene, ji Qamişlê hene, ji Amûdê hene. Mîkatronîk ji çar beşê endezyariyê hatine dibê mîkatronîk. Mîkanîk, elektron, kahreba, etmetê û hasib el alî. Ev jê dibê mîkatronîka. Ev mîkatronîka di welatê Yabanê hat keşf bû ji qîbelê endezyarekî Yabanî di 1969 de. Ana li cîhanê bela bûye û heme kişti heme bi kar pêk tînin. Mîkatronîka etmetet el hendese el mîkanîkiyê kiriye. Çawa yî meselen ana ev mexabirê hene kiştik mîkatronîk in, ev meamilê hene kiştik mîkatronîk in. Ev xwendekarê hanê wexta xwendinê xilas kir di dirê fabrîkakê dişuxile, çilo dike wek di elaqe di nav beşê hendesa mîkanîk û elektron û kahreba û etmetê çê dike. Yanî dibe wek muşrifkî ser va hendesata kiştika ser va beşê hendesî kiştikî. Materyalê me her feslek 8 materyal in. Piraniya wa mewadê ilmî ne. Sê mewad ji wa sê materyal ji wa nezerî ne. Sê sal peymangeh sê sal in. Me bernamecê 5 sala ji war daniye. Hek fi hal xwendekarê me bi pêş ketin em ê bikin 5 sal. Û hek wek xuman em ê bikin 3 sal. Yani bernamecê me nî ê 5 sala ye bes haliyen me kirî peymangeh. Ana haliyen xwendekarê me du proje wa hene. Projeya ku wa di fîzya de û yek di bermecê de. Ava ev tasmîm wek tasmîm destekî alî, nigekî alî, yani çilo endezyariya mîkanîk û elektron û kahrebana kiştik dikin ev du de ca û destê hanê diherike û ew nigê hanê diherike. Ev jê dibe mîkatronîk ev. Ji bo ne vê elaqetê 9 li 5 de 35 35 ji 5 de بنا أشخاص بنا حفظ تضرب هاتي تراوي تسعة خيزة سيو أول شيء نضربكن ضربك ونجح. ناڤ مسیوار ئەحمەد قەمبەر لە زانینگەها ڕۆژاڤا من بەشێ میکاترۆنیک me. براستی دەمی گوت فرا بگن پر کیف خوش بوون ji ber ku yani فرایک پیشکەتنە yani teknolojî hemû tişte yani نا عالم دنیا گشتی سەر teknolojiye yani دەست پێکە مات derkêj yani me hinekî zehmetî dî me hinekî zehmetî di milê emelî dodî ji ber ku me hîn ne bermece û tişmiştî û me ne dest pêgirî. خواهن اف فاکولته ما بهتر برفراه ببه و ام در جاوا دا پیشکتنی که مزن چیکه بلکه به فاکولته ما میکاترونیک بهتر لسر میکانیک و الکترون و تکنولوژیا و تشتی وسا ساکنه جبر ویژ یعنی ام بهوینه که مخابر و هر تشتی وسا برفراه ببه بلکه ام کاربن کار خواه بهتر فهم بکن و ام سرگفتن جه همو خوانده کار خواه را.